Qonağa duyemîn ji operasyona Xezeba Firatê berdewam e. Ji destpêka operasyonê ta niha sih gund ji bin kontrola Daişê hatin rizgarkirin. Herwiha ji destpêka êrişan da operasyon nêzî 5 kîlometr ber bi bajarê Tabqava meşiyaye. Li gorî plana odeya çalakiyan ya Xezeba Firatê dê hêzên wan di ber ava Firatê ra xwe bigihêjin bendava Elfurat ya got li Rojavayê bajarê ra qa dikeve. Yani قدری سگون ها رزگار بیه توا ام بیشن 18 مزرعی وجی رزگار بیه اینها ام وسبی ام ها وی گندی کتنیکی نه حوال پیش چونه قدم دست اپراسیون کرنا گندی محمودی پیش میه پیش گندی محمودی هر پر دو گند مایه پیش تاجی دبی دشت دوس ام دیگه سده yani تناوره کی او صدریج نمایه Operasyona got bi beşdarbûna gelek togeyên leşkerî hat destpêkirin, roj bi roj şervanên nû ji herêmên rizgarkirî tevlî operasyonê dibin. Li gorî fermandarên leşkerî yên Xezeba Firatê gota niha bîtirî 1000 şervanên nû tevlî Hesedê bûne. طبعا المنطقة عشائرية. گندوارê Bakurê Reqayê herêmeke êlî ye û eger ne ji wan êlan ba em nikarin pêşkevin. Ew bi jimarên mezin tevlîme dibin û em pêra nagihin çekan bidin wan. Ew bi awakî rojane tevlîme dibin. Li gorî fermandarên operasyonê gota niha plana hatî danî ji bo qonağa duyemîn ya operasyonê serkeftî derbas dibe û di demekekin da wan karîbû deverek berfereh rizgar bikira. Herwiha hejmarek ne hindik jî ji çekdarên Daişê hatin kuştin. ما يقارب تقريبا شي 20 كيلومتر بيننا وبين سد Di navbera me û bendava Beas de tenê 20 kîlometr mane. Bi hêviya Xwedê em ê dinêrê 4-5 rojan da bigên wir û bendavê rizgar kin. Qonağa duyemîn ji operasyona Xezeba Firatê dewam dike. Piştî 6 rojan ji destpêka qonağa duyemîn ji operasyonê nêzî 5 kîlometr hatiye rizgarkirin ber bi bajarê Tabqava. Mahmud Balî, Dengê Amerîka, Bakurê Reqa.